Mîrza Sergêj diçe li ber kûçikê bimîne. Ez têm, ez têm. Alo? Alo? Aha! Mîrza Sergêj, ez Mîrza Jîro me. Ez ê derbasî pêşbirkekî bibim. Lewma min got gelo tu dikarî ba kûçikê min bimînî? Şerefek mezin e ji bo min ku ez wê yekê bikim. Ez bawer im serê kûçikê min jî wê ji ber te bilind be. Oh belê, li welatê Jîrostanê heywan jî jîr in. Rex jî wek xwediyê xwe ye, gelekî gelekî jîr e. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Rex, ev Mîrza Sergêj e. Dema ez ne li vir bim ew ê li te binêre. Miaw. Miaw. Xema nexwe. Ew hinekî gêj e. Binêre, min ji te re diyarî aniye. Kûço, kûço, hew. Baş e, masî bixe serincê û xwe ji bo gerê amade bike. Çi? Min tu şaştî kir? Erê? Te xwe amade kir? Em ê herin ku? Em diçin baxçê. Kûço, halê ji te re hestî. Weylo ez ê vê çi bikim? Ez bawer im hevalê te hinekî gêj e. Erê, gelo ew ê bikaribe rûnê xuranekî parsê bike? Ew şekir hez nake. Ez bawer im ew gelekî ji îsotan hez dike. Ev çi? Çi? Dema meriv dipişke, meriv destmala xwe kar tîne. Mîrza Sergêj. Çi? Min tu şaştî kir? Berê her tiştî hestî bide min. Ez kûçik im ne tu, wî bendî jî bide min. Ew çi bende dor qirika te ye? Kenê mirovan bi te tê. Her kes henekî xwe bi min dike. Ez nikarim her dem gêj bim. Wisa ji xwe re nebêje. Tu ne aqasî jî gêj î. Tenê ji xwe re bêje ez jîr im. Ez jîr im. Ez jîr im. Ez jîr im. Baş e. Ez jîr im. Ez jîr im. Pir baş e. Aniha ka bend bide min. Ez kûçik im, tu mîrzayê min î. Em ê çi bikin? Em ê dersekî bidin du kesên pîsik. Niha Mîrza Sergêş û Rêks li benda Bela Xanim û Mîrza Qure ne. Way sergêjê min î delal, tu hîna jî gêj î? Na ez jîr im. Erê. Ev çi? Xuya ye nexweşiya te hîn derbas nebûye. Ba min dermanekî heye pir baş e. Vê nabên bike tê hemin baş bibî. Ew hindik e. Tu dikarî kumê Mîrza Qure dagirî. Bi kêfxweşî sergêjê min î delal. Oh, biborînin. Ez çiqasî gêj im. Û bi vî awayî balîkariya Rex Mîrza Sergêj jîr bû.